Bihêle ku çem biherike. Yanê bihêle ku Xudan ew rêveberiya jiyanê te bike. Di pirtûka pîroz de hatiye nivîsandin dibêje ku hevdok ji porî me nakeve xwarê illemê ku emir ji Xudan de bê. Hevdok ji porî me nakeve xwarê illemê ku emir ji Xudan de bê. Yanê her tiştî ku der dûrê me dilivê, radibê, dadikevê emir ji Xudan de ye. Û di Zebûr de jî dibê çi? Dibê dinya û hemî kesên ku tê de ne, rûyê erdê û tijibûna wê ya Xudan e. Her tişt ji wî ye, bi wî ye û ji bo wî ye. Û di cîkî din de jî di Korontî de dibê çi? Dibê em bi wî dijîn, bi wî dilivin û em bi wî hene. Em bi wî dijîn, bi wî dilivin û bi wî hene. Medem ku em bi wî dijîn û bi wî dilivin û bi wî hene, îcar bihêle ku çem biherike. Yanê bihêle ku Xudan ew rêveberiya jiyanê te bike.